Mumeyeze, rojeke geş e. Îro wek vê rojê berî zêdetir ji 2000 sal Xudan Îsa Mesîh hat ser rûyê vê dinyayê. Zêdetir ji 2000 sal Xudan Îsa Mesîh dema ku hat, hat bi planekê. Destpêka dinyayê bavê me ê ezmanan însan xuliqand û ev însanê hanê em dizanin ku Îblîs pêkenî û ev însan ket gunehê de û dema ket gunehê de ew têkiliya pîroz a di navbera wî û Xweda de ew têkiliya hanê qut bû, xera bû, şikest. Tiştik hebû û nema. Têkiliyek hebû û nema. Tiştik hebû xera bû. Ew têkiliya hanê di navbera Xweda û însan de nema wek berê. Berê Xweda û însan bi hev re dikarîbûn jiyan bikin. Lê piştî ku însan ket gunehê de îcar nema dikarî. Ket gunehê, guneh kir. Têkilî di navbera wî Xwedan de şikest. Çima ew têkiliya hanê qut bû di navbera wî Xwedan de? Ji ber ku Xwedan jê re gotibû. Jê re gotibû, Ger tu dikarî ji darê cinetê tevî bixwî, lê tenê ev dara di orta cinetê de gerek tu dest mediyê de. Jê mexwe. Çimkî ger te jê xwar, tê bimrê. Ne, ne, ne Xweda dixwaze jê re bêjî tê bi bedenê bimrê. Helbet ez bawer dikim ku Xwedan dema însan xuliqand jê re demik danîbû. Yê însan hew qeyse sal bijî û piştî wê yê bimrê. Lê Xwedan dema ku dema ku gotiye de heger tu ji vê darê bixwî tê bimrê, Xwedan li ser wê mirina rewanî digot. Ew têkiliya di navbera min û te de yê bimrê, yê qut bibê, nema dimînê. Lê lê însan ev gotina hanê nekir serê xwe de. Ev gotina hanê li ber çavê xwe nehişt û destê xwe avêt ji wê dara ku Xweda jê re gotibû jê nexwe. So gotina Xwedan, emrê Xwedan ê ku ew emrê tenê ê ku Xweda ji însan xwestibû, însan nikarîbû wî emrî bigire. Ew emrê Xwedê şikenand û piştî ku ew emr şikenand ew têkilî qut bû. Lê ji ber ku Xweda hezkirina Xweda ti carî soza xwe ji bîr nake. Xweda însan ji bîr nake. Xweda dema ku însan xuliqand, însan xuliqand ji ber ku jê hez dike. Însan xuliqand li gor sûret û teşbîha xwe ji ber ku ji însan hez dike. Û xwest ku ev Xwedayê ku hezkirina. Dema însan xuliqand xwest ku însan bi hezkirina Xwedan ji wî re şa bibe. Xweda hezkirina. Hezkirin pir li ba wî ye. Ew tev hezkirina. Ji ber vê yekê însan xuliqan da ku însan şa bibe bi hezkirina Xwedan jê re. Bi wê hezkirinê şa bibe, bi wê hezkirinê bijî. Bi wê hezkirina hanê têkiliyê bi Xwedan re girê bide. Ji ber vê yekê Xwedan planek danîbû. Planek danîbû ku bi navgîniya wê planê însan xilas bike, rizgar bike. Û ev plana hanê Xwedan di peymana kevin de Di bi navgîniya pêxemberên xwe tevan de. Ewî ev plan diyar kir. Li ser vê planê axift. Ev plana hanê da xuyakirin. Xweda dixwaze însan rizgar bike. Û ji xwe jî piştî wê guneha hanê, piştî ku însan ket gunehê de, îcar tevgera însan dest pê kir. Yê çawa vê têkiliya hanê vegerînê wek berê? Çi dike însan? Îcar qurbana tînê, serjê dike û diyarî Xweda dike. Hem ji ber gunehên xwe hem jî ji bo ku xatirê ku ev ev têkiliya hanê a navbera wî Xwedan ku xera bûbû, şikest, ew têkiliya hanê veger. Îcar tevgera însan dest pê kir çawa ez ê karîbim Xweda razî bikim. Çawa ye bimîne Xwedan ji min razî. Ev tevgera hanê dest pê kir û ma însan digerê çawa yê Xwedayê erd û ezman yê ji min razî bê. Û em dizanin Kitêba Pîroz dibêje, Ev qurbanên ku dihatin diyarkirin, pêşkêşkirin, ev qurbanê hanê tenê wek nimûnakê bû, wek remzekê bû. Ji bo çi? Ji Îsa Mesîh ê ku yê bê bibê qurban ji bo hemû mirovan. Careke tenê xwe xwe bi qurbanî ji însan re bidê. Careke tenê. Ew careke tenê yê bibê qurban û bes dike. Ji bo wan mirovê ku berê bûn û ê di wê demê de û ê ku ê bên. Besî teva dike. Besî teva. dikê careke tenê xwe bidî. Û ev plana hanê dest pê kir ji dema ku însan guneh kir heya ku Îsa Mesîh hat. Dema Îsa Mesîh û mirov tev jî li benda li benda Mesîya bûn, li benda Mesîh bûn ev kesê ê ku wê bê xwe ji bo mirovan bike qurban wa rizgar bike. Îsa Mesîh hat, gotina Xwedê di Încîla Yuhenna de dibêje, gotina Xwedê bû beden û hat nav me. Gotina Xwedê hat nav me, bû beden, bû wek me. Da ku karîbê ji bo me bibe qurban. Heger nebê beden nikarî xwe ji bo te bike qurban. Heger nebê nebê însan nikarî xwe ji bo însan bike qurban. Ji ber vê yekê bû beden. Ji ber vê yekê bû însan. Ji ber vê yekê ew xwezayiya te, tebîeta te bir, wî ji xwe re jî bir da karîbê ji ber te ve bibe qurban. Wek te bê. Ji aliyê mirovatiyê de, ji aliyê însaniyetê de wek te bê. Xwe ji bo te bike qurban û gerek jî Xweda ba da karîbê qurbana wî têra hemû mirovan bike û ji bo karîbê ji nav miriyan rabe. Em mirov em dizanin dema ku em bimirin em nikarin rabin, em nikarin xwe ji mirinê rakin. Lê Îsa Mesîh ji ber ku Xwedê ye û ji ber ku guneh nekir, gunehê nikarîbû wî di gorê de bigire. Ji ber vê yeka hanê Îsa Mesîh hat, dikarîbû plana Xwedê temam bike heya dawiyê de. Ez ê ayetna bixwînim ji Încîla ji Încîla Metta. Ez ê ji Încîla Metta bixwînim, ji Încîla Lûqa bixwînim û ez ê ji Încîla ji Încîla Yuhenna ez ê ez ê bixwînim jî. Încîla Metta beşa 26an û ayeta yekê heya pênca. Ayeta yekê heya ayeta pêncan. Gava ku Îsa ev hemû peyvên ha xilas kirin, ji şagirtên xwe re got, Hûn dizanin ku piştî du rojan cejna derbasbûnê ye. Anha jî îro roja înê ye, piştî du rojan cejna derbasbûnê em pê îhtîfal dikin. Dibêje hûn dizanin ku piştî du rojan cejna derbasbûnê ye. Wê kurê mirov bidin dest da ku bê xaçkirin. Hingê serekên kahînan û rihspiyên gel li qesra serokkahîn ku navê wî Qeyafa bû civiyan. Çi kirin? Li ber serokê kahînan li wê derê civiyan ji bo çi? Da ku Da ku giliyê Îsa Mesîh bikin. Û temam dikê dibê û bi hev şêwirîn ku Îsa bi hîle, bala xwe bidinê, bi hîle bigirin û wî bikujin. Lê wan digot, Bila ne di cejnê de be da ku di nav xelkê de hengam çênebe, yanî Tevlîheviyek çênebê da ku şer îcar di wê demê de çênebê. Bila ne di rojên cejnê de bê. Em ê ji Încîla Lûqa jî bixwînin. Beşa 22yan û ayeta di ayetan, 47 û 48. Hê ew wisa dipeyivî, birrek mirov li pêşiya wan, kî li pêşiya wan bû? Cihûdayê ku yek ji her duwanzdeh şagirtên wî bû, bi ser wan de hat, Cihûda ber bi Îsa ve hat da ku wî ramûsê. Cihûda, Yeheweza el-Îsxeryûtî, ber bi Îsa ve hat da ku wî ramûsê. Îsa pirsik jê kir. Îsa ev pirs jê kir, jê re got, Cihûda, ma tê bi ramûsanekê kurê mirov bide destê mirovan? Ma tê bi ramûsanekê kurê mirov bide destê wan? Ew mirovê ku hatine da ku Îsa bigirin. Încîla Yuhenna beşa 13 û ayeta 36 heyanî 38. Şimûn Putros jê pirsî, Ya Xudan, tu bi ku derê ve diçî? Îsa bersîva wî da. Cihê ku ez diçimê niha tu nikarî li pey min bêy. Lê paşê tê li pey min werê. Petrus jê re got, Ya Xudan, çima ez niha nikarim li pey te werim? Çima ez niha nikarim li pey te werim? Ez ê ji bo te canê xwe bidim. Îsa bersîva wî da, Ma tê ji bo min canê xwe bidî? Lê vedigerînî. Tiştê ku Bitrus dibêjê ew lê vedigerînî. Ma tu ji bo min dikarî canê xwe bidî? Bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim, hê dîk ban nedaye tê sê caran min înkar bikî. Hê dîk ban nekiriye tê sê cara min înkar bikî. Mesîya, Îsa Mesîh hat dinyayê, tevgerek gelekî mezin li hewîrdora wî çêbû. Derew, înkar û ramûsanek. Derew ji aliyê Cihûwan, înkar ji aliyê Butrus û ramûsanek, ramûsana xiyanetê ji aliyê Cihûda. Her tişt li hawîrdora wî çêbû. Dinya tev li dijî wî rabû. Çima? Hatiye te rizgar bike, hatiye gunehê mirova rake. Ew kesê ku guneh nas nekir, bû guneh di ber me de. Dinya tev lê rabû. Gelek mirov li wî rabûn. Bi ser ku ew ew Îsa Mesîh bi ser ku hat, dema ku hat, bi ser ku gelek mirov li benda wî bûn û gelek mirovan wî nas jî kirin. Lê gelekan jî wî nas nekirin. Û ew kesê ku wî nas nekirin bi ser ku şerîet dizanîbûn, bi ser ku dixwendin wek kahîn, kahînên ê ku hatin gilî lê kirin û ew û rihsipiyên gel. Ev kesî hanê ê ku şerîet li ber mirovan dielimandin. Wî nas nekirin. Gelek mirov hem wî nas dikirin, ditirsiyan, hem jî ji bo ji bo menasibê xwe, ji bo tiştê xwe, ji bo cihê ku ew tê de ne li dijî wî sekinîn û hem hinek jî bi rastî wî nas nekirin. Ji ber ku ji ber nezaniya we, ji ber nezaniya xwe Îsa Mesîh nas nekirin. Lê ev kesê hanê ê ku ev her sê kesê ê ku em li ber wa sekinîn Cihû yanî bi rêberên Cihû bi rêberên Cihû xwe kirin ku Îsa nas nakin. Bitrus wî înkar kir. Ev ê hanê xwe kirin Îsa nas nakirin, nas nakin bi derewan. Bi derewan xwe kirin wî nas nakin ne tenê wilo hîle li mirovan jî kirin, li gel jî kirin da ku ew gelê hanê, da ku ew gel ew gelê ê ku li paş wa tê, ê ku bi wa re dimeşê, ew kesê hanê jî Îsa nas nekin. Fikrê wa li hev bixînin da ku ew jî Îsa nas nekin. Û bi wan re bi vî tiştê hanê ew derewa xwe îsbat dikin. Ne tenê derewa xwe îsbat dikin. Îsbat dikin çiqasî ew ji hindir de fasid in. Çiqasî ji hindir de qirêj in. Çiqasî fikrê we qirêj e. Çiqasî mirovnî hîn di tariyê de ne. Çiqasî mirovnî ku Karê wa karê tariyê ye, ji ronahiyê hez nakin. Ji ber vê yekê û naxwazin bi tenê bin. Bala xwe bidinê, Îblîs jî naxwazê bi tenê bê. Îblîs naxwazê bi tenê bê, ji ber vê yekê dixwazê timî, dixwazê însan bixapînê. Ji ber dizanê, heger însan nexapînê û însan pê re nekevê cehenemê de, yê tenê ew û ew milyaketê ku pê re ketin. Yê te ew ew tenê bin di naxwazê bi tenê bê. Îblîs dixwazê timî hevalê wî hebin. Û ev cihûyên hanê jî, rêberên cihûwa nexwestin ku bi tenê bin. Nexwestin derewa ku bikin ew bi tenê bin. Pere ev gelê hanê jî bi me re vê derewê bawer bikin. Wan derew kir ji derewa xwe bawer kirin û xwestin ku mirovan jî bihêlin ku mirov jî derewê vê derewa hanê bawer bikin. Û li dûv vê derewa xwe çûn. Û bi vê derewa hanê Îsa Mesîh wek ku me xwend, xwestin wî bixapînin. Xwestin wî bi wî destê xwe bavêjin ser wî û wîna bikujin. Ne tenê wî wî bigirin da ku wî têkin zindanekê de. Na, xwestin wî bigirin da ku wî bikujin. Bi ser vêya tevî de jî bera ne îro bê, piştî di roja cejn e, piştî cejnê Werin em ê îda vê plana xwe em ê bi serî bixînin. Em ê plana xwe piştî cejnê bi serî bixînin. Da ku ev kesê ku min wîna bikujin, da ku mirov îda bi çavekî pir mezin lê nenerê. Bera piştî cejnê bê. Da ku derewa we hîn baştir çêbibe. Bitros, Bitros ew kesê hanê ê ku gelekî ji xwe hez dike. Gelekî li xwe bi çavkî pir mezin li xwe dinerê. Dema ku Îsa lingê wa dişûşt, digot got Îsa got, Ya Xudan ma tê lingê min bişûyê? Ne ji ber ku ya Xudan ez naxwazim tu lingê min bişûyê. Lê ez çima ji ber ku wexta ew dixwazê piştî Îsa ew rêberê şagirtan bê. Îcar heger ya Xudan heger tê anha vî karî di nav me de bikê û tê lingê me bişoyê, gerek piştî te gerek ez jî îdar lingê lingê şagirtên şagirtên te bişom. Û ez naxwazim. Ew bi çavkî pir mezin li xwe dinerê. Ew pir ji xwe hez dike. Ya Xudan ma tê ma tê lingê min bişoyê? Xudan Îsa Mesîh ev tiştê hanê Butros, ev Butros ê ku dixwazê ê ku timî xwe pêşiya her kesî de ê ku timî dida xuyakirin ez pir ji Îsa hez dikim û pir xîreta min li ser Xudan heye, pir xîreta min li ser wî heye. Ya Xudan ez ê ji bo te canê xwe bidim, ji bo te ez ê canê xwe bidim. Lê Butros nizanîbû ku karê bedenê ji bo karê Xweda feyda wê tune ye. Dema tu dixwazî karê Xweda bikî bi karê bedena xwe û tu têkiliya xwe davêjî li ser derfetên xwe, ser îmkaniyatê xwe, tenê îmkaniyatê te, tenê derfetên bedena te, gerek tu zanîbî tu bi derfetên bedena xwe tu nikarî karê Xweda bikî. Gerek e tu têkiliya xwe bavêjî ser rihê Xweda. Rihê Xweda ê ku hêzê didê te, ê ku te pîroz dike ji bo wî. Te vediqetînê ji nav hemû mirovan, ji nav hemû qirêjê te vediqetînê ji bo xizmeta Xudan Îsa Mesîh, da ku tu bibê lawê wî. Tu veqetandî ji nav dinyayê tevî. Wek ku Butros dibêje, dinya ji bo min xaç kiriye û ez jî ji bo dinyayê hatim xaçkirin. Dinya li Butros digerê, Butros nabînê. Butros hat xaçkirin. Û ez jî li dinyayê dema bigerim ez nabînim, dinya ji bo min hatiye xaçkirin. Di hundirê min de Îsa Mesîh tenê heye. Bûlos van gotina dibêje. Îcar Butros nikarîbû fêm bike. Karê Xweda bi karê bedenê nayê kirin. Ya Xwedan ez ê ji bo te herim, ez ê ez ê ji bo te canê xwe bidim. Canê xwe ji bo te ez ê bidim. Butros te nikarî. Îro berî dîk bankê tê sê caran min înkar bikî. Sê caran tê min înkar bikî. Şikir ji Xwedê re guneha Butros Ji xwe jî guneha Butros û guneha Yehoweza her du wek hev bûn. Her du jî guneh bûn. Lê ferqa di navbera her duwa de Butros guneha wî wî ber bi tewbê ve bir. Pir poşman bû. Poşmaniya wî ne tenê li wir sekinî, li ber poşmaniyê na, berdewam kir wî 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 ber bi tewbê ve bir. Yehoweza poşmaniya wî wî ber bi kuştinê ve bir. Xwe kuşt. Evê hanê çû cehenemê û evê hanê jî bû xizmetkarê, bû şandiyê Xudan Îsa Mesîh. Ferq di navbera we de pir hebû. Tev li dijî Xudan Îsa Mesîh sekinî, ê ku li dijî wî sekinî bi derewan ditirsê li ser kursiyê xwe, ditirsê li ser ciyê ku ew tê de ye. Mirov yê çawa li min binerin? Tiştê di nav destê min de îro Heger ez bêjim, heger ez bisekinim û ez rastiyê bêjim, ev ê ku hûn didin pey wî, ew e ê ku em li benda wî ne, îcar gerek ez nema li ser vî kursî bimînim. Gerek ez jî bibim wek yek wek yek ji van mirovan. Na. Îcar ev kesê hanê derew kirin, li dijî Îsa Mesîh bi derewa sekinîn, ji ber ku ditirsiyan li ser kursiyê xwe, li ser şûna xwe û hinek jî bi bi ji ji tirsê ve. Ji ber ku ditirsiyan înkara Îsa Mesîh kir, Bitrûs ji tirsa ji çi ditirsiya? Ji tişkî ku nizanê. Bitrûs te ji bo çi Îsa Mesîh înkar kir? Bitrûs nizanê. Çima te wî înkar kir sê caran? Ji ber çi? Çi ew tiştê ê ku gelekî zor û zehmet bû, tu li hember wê sekinî bû heya ku te Îsa Mesîh înkar kir? Bitrûs nizanê. Kitêba Pîroz jî nabêje. Butrus te ne ew mirovekî tirsonek bûyî heya ku te Îsa Mesîh înkar berî çend saetekê te got Îsa ez ê ji bo te canê xwe bidim. Aniha li ber mirovan ew mirovê ku tu we bi xwe wa nas jî nakî te Îsa Mesîh înkar kir. Ê ku berî çend saetên hindik te jê re got ez ê ji bo te canê xwe bidim. Ji bo çi te wî înkar kir? Kesek nizanê, Butros jî nizanê û yekî din jî bi xiyanetê. li hember Îsa Mesîh sekinî. Xiyanet wî ber bi çi ve bir? Xiyaneta ku bi xiyaneta Îsa Mesîh kir ji ber ku ji pera hez dike. Dilê Yehowa de tije bû ji hezkirina pera re bêtir ji hezkirina wî ji Îsa re. Ji ber vê yeka hanê ev hezkirina ku ji pera re hebû, ev hezkirina hanê Yehowa za şagirtê Îsa Mesîh. Ew kesê ê ku berî çend saetekê Îsa rûnişt û lingê wî şûşt. Îsa lingê wî şûşt û lingê wî zuha jî kir. Berî çend saeta Îsa ev karê hanê bi wî re dikir, wî ji dev Îsa berda, wî ji dev wê civatê berda û berê xwe da serekên kahînan û Xwedan Îsa Mesîh firot. Qelenê Îsa, qelenê mamosteyê wî, qelenê rizgarê wî, qelenê şivanê wî Sîzîf bû. Lê qelenê Yehowaza li ba Îsa Mesîh xwîna wî bû. Xwîna wî bû. Îsa Mesîh Yehowaza hezkirina xwe ji Îsa Mesîh re da xuyakirin dema ku wî ji bo pera xiyaneta wî kir. Îsa Mesîh hezkirina xwe ji bo Yehowaza da xuyakirin dema hilkişiya ser xaçê. Ez hew qeysî ji te hez dikim. Hew qeysî tu ezîzî li ber dilê min. Hew qeysî tu hêjayî li ber dilê min. Hew qeysî ez xema te dixwim Yehowaza. Ev nerîna Îsa ji Yehowaza re bû û ev nerîna Yehowaza ji Îsa re bû. Bi vî rengê hanê ev kesê hanê ber bi Îsa ve çû û ew leşker pê re bûn û nîşana ku bi navgîniya wê ew ê Îsa ji wa re bidê naskirin, yê ku ez ê wî ez ê wî ramûsim, ew a yê ku hûn lê digerin. Lê Îsa Mesîh dema ku Yehowaza ber bi wî ve çû û wî ramûsand, Îsa ev pirs jê kir, Yehowaza, bala xwe bidinê de, bi çi dest pê kir? Yehowaza bi navê wî dest pê kir. Ma bi ramûsanekê ti lawê mirov dide dest wan. Ma bi ramûsanekê ti lawê mirov dide dest wan. Bi vê pirsa hanê Xudan Îsa Mesîh xwest ku tiştî gelekî girîng ji Yehowaza re bide xuyakirin. Yehowaza, Xudan dibêje dibê, Tu yê min î. Min bi navê te ban te kir. Heger em di pirtûka Îşaya de beşa 43an û ayeta yekê em dikarin em bibînin, bi Xudan 40 vê derê dibêje Îşaya 43 û ayeta yekê. Netirse çimkî min tu rizgar kirî. Min bi navê te gazî te kir. Tu yê min î. Xudan Îsa dixwest bînê bîra wî. Tu şerîetê zanê, tu kitêban zanê, tu sozên Xwedê dizanê. Netirse, çimkî min te rizgar kiriye. Min bi navê te gazî te kiriye, min bi navê te ban te kiriye. Tu yê min î. Ne tenê li vê derê. Em herin beşa 45 jî. Li wê derê jî di ayeta çaran de, 45 û di ayeta çaran de Xudan va gotina dibêje. Dibêje ez ê bi navê te gazî te bikim. Tevî ku tu min nas nakî, ez ê nav û deng bidim te. Ez ê bi navê te ban te kim. Bi ser ku tu min nas nakî, ez ê nav û deng bidim te. Ez ê bihêlim ku nav û dengê te li dinyayê hebe. Ez ê bi navê te ban te kim. Dema ku Îsa Mesîh banî, dema ku Îsa Mesîh ev pirs ji Yehowaza kir, dest pê kir bi navê wî, bi navê wî. Tu yê min î. Xwest bînê bîra wî. Xwest ku bîranîna wî şiyar bike. Ji ber ku ketibû xeweke giran de. Ji hezkirina pera bîranîna wî, fikrê wî, zakîra wî winda bû, xew kiribû. Xwest ku hişyar bike. Zanîba, bîne bîra xwe, tu yê min î, min bi navê te ban te kiriye. Cihûda, ma bi ramûsanekê. Ramûsan. Di berê de, di wê di wê dem heya aniha jî ew ramûsan a çi bû? Ew ramûsan a dostaniyê bû, a hevaltiyê ye. Ew ramûsan gelekî pîroz û pak e. Ew ramûsan ne a xiyanetê ye, a hevaltiyê, a ku ji bo ez ji te re bidim xuyakirin tu dostê min î, tu hevalê min î, tu hezkiriyê dilê min î. Lê heweza ew ramûsana hanê xira kir. Ew ramûsana hanê teşwîh kir. Ew ramûsan îda Piştî wê ramûsana Yehowaza êda nema ramûsana dostanî û hevaltiyê, bo ramûsana xiyanetê, bo ramûsana ku bi navgîniya wê ez ê şivanê xwe, xwedayê xwe, mamosteyê xwe ez ê bifiroşim, bidim destê neyaran. Bi wê ramûsanê ez ê xiyaneta xwe îsbat bikim. Yehowaza, Cihûda, ma bi ramûsanekê Ti xiyaneta xwe ji me re didî xuyakirin. Çiqasî zehmet e xwişk û birayê min. Çiqasî zehmet e îro jî di vê dema hanê de em pir caran em pir caran Xwedayê xwe înkar dikin. Em pir cara em derewa jî dikin ji bo xatirê ku em xwe ji mirovan xelas bikin, em xwe ji xwe ji tengasiyan xelas bikin. Heger di fikrê me de tengasî bin lê bi rewanî di fikrê Xwedê de heger em bi rewanî lê bikin em ê bibînin ku ew ne tengasî. Xweda got. Di vê dinyayê de tengasî pir ji bo we hebe. Lê bawer bikin, min dinya mexlûb kiriye. Dema ku tu bawer bikî, Xudan bi rihê xwe di dilê te de ye, di jiyana te de ye, ew bi te re ye, şivanê te ye, bavê te ye. Gerek tu bawer bikî, tu di wê tengasiyê de namînî. Ew tengasî û ew êşek ji bo geşkirina te ye, ji bo mezinahiya te ye, ji bo Xweda te bilindtir bike, ji bo te ji astekê ber bi asteke nû ve te bilind bike. Tu di asta yekemîn de yî, Xweda dixwaze te bibe asta duwemîn û sêwemîn û çaremîn. Xweda dixwaze roj car bi car te bilind bike, te geş bike, te meztir bike. Ji ber vê yekê tengasî hebin. Ew kesê ê ku Zêr çêdikê, tiştê xweşik bi zêr çêdikê, wê zêra hanê berî ku tişkî xweşik jê çêbikê dikê agir de, dişewitînê û bi çakûş lê dixê, çakûş û zimîr pê lê dixê. Çima? Ji bo ku ji ber ku dixwazê tişkî xweşik çêbikê û yê bi perekî pir yê bê firotin. Xweda dixwazê Mirovekî gelekî pak û pîroz ji te derxîne. Ji ber vê yekê tengasiyên te hebin. Ji ber vê yekê êşek hebe. Bê êşek û bê tengasî tu mezin nabî. Qenc zanîbe, êşek te dielimîne. Te fêrî tiştê pîroz dike. Êşek te mezin dike. Êşek te geş dike di baweriyê de. Êşek dihêle ku tu bi rastî zanîbê, tu bawer bikî, tu yê Xweda yî. Êşek dihêle ku bi rastî tu bawer bikî, Tu şagirtê Îsa Mesîh î. Tu bawermend î. Êşek ji bo çi dikeve jiyana te de? Yê ji ber çi bê? Ji ber nerindiya te? Ji ber şaştiyên te? Lê ji ber ku tu bawermend î, te baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye. Ji ber ku te baweriya xwe bi Îsa aniye, êşek di jiyana te de heye, Îsa dibêje dibê xweşî bê ji te re. Xweşî bê ji te re. Cihûda, ma bi ramûsanekê tu min didê tu min didê destê neyara. Te lawê mirov didê destê neyaran. Lawê mirov dema got ma te ma tu bi ramûsanekê lawê mirov didê dest neyaran. Dema got lawê mirov ewî bi qest got lawê mirov. Got bi qest got lawê mirov da got dîsa bîranîna wî hişyar bike Cihûda lawê mirov Ev lawê mirov ê ku te hatiye wî bidê destên mirovan, destê neyaran da wîna qamçî bikin wî bikujin, ev lawê mirov ew e ew ê ew e ê ku gotina Xwedê ye û bû beden ji bo te, ji bo te rizgar bike, ji bo gunehên te rake, gunehên te efû bike, qelenê gunehê te bide. Da ku jiyana herheyiyê bi diyarî, bê pere, bê berdêl bidê te. Ew jiyana ku tu bi derfetên xwe, bi karên xwe, bi perê xwe jî tu nikarî bikirî. Tu nikarî bi dest xwe xînî. Lawê mirov ê ku hat, bû beden, gotina Xwedê bû û bû beden. Da ku bibe wek te. Karîbê qelenê te bidê, karîbê xwe ji bo te canfida bikê. Lawê mirov ê ku kitêb tev li ser wîna dibêjin li benda wî ne, mirov tev li benda wî ne, gerek bê û bibe qurban ji bo te û ji bo hemû mirovan. Lawê mirov, lawê mirov ê ku ne tenê ji bo te cihûdan, ji bo hemû mirovan hatiye. Ma tê bi ramûsanekî wî bidê destê neyaran. Bi ramûsanekî. Gelekî, gelekî zehmet e dema ku. Dema ku şagirtê wî li ber wî bisekinê û bi vî rengê bi ramûsanekê bide xuyakirin xiyaneta xwe jê re. Gelekî zor û zehmet e. Dinya tev li hember Îsa Mesîh li dijî wî sekinî. Dinya tev li dijî wî sekinî. Di wê rojê de, di di dema xaçê de, dema ku wîna xaç kirin, şagirtên wî jî ji dev wî berdan. Şagirtên wî jî dûrî wî çûn. Reviyan, her kesek bi ciyekî de çû, xwe veşartin. Ji çi? Kesek nizanê. We ji bo çi xwe veşartiye? Kesek nizanê. Tenê yek ji şagirtên wî li hember wî sekinîbû li ber xaçê. Tev li dijî wî sekinîn. Ji bo çi? Tev li dijî Îsa Mesîh bi cihûwan bi her kesî li dijî wî sekina sekinîn û di fikra wan de plana wan temam bû. Plana ku çêkiribûn da Îsa bi dest xwe xînin, wî qamçî bikin û wî bikujin. Di fikrê wa de roja înê her tişt temam bû. Her tişt xelas bû. Vehesiyan. Ji Îsa Mesîh vehesiyan. Xelas. Hat kuştin nema tê. Carek din nema tê. Em jê xelas bûn. Çû nema vedigerê. Nizanîbûn ku wî bi xwe got, Piştî sê roja ji nav miriya rabû. Nizanîbûn ku piştî sê roja ji mirina wî ew ê ji gorê derkevê. Ew ê ji nav miriyan rabê. Nizanîbûn ku Îsa Mesîh ew ê ku hilkişiya ser xaçê, ew ê ku wî xaç kirin, nizanîbûn ku ew bi xwe hatibû ji bo xaçê. Nizanîbûn ku ew bi xwe hatibû ji bo vê planê. Nizanîbûn ku ewan bi wî karî plana Xudan ji bo rizgarkirina mirovan bi cî tînin. Ewan nizanîbû. Nizanîbûn ku ew tiştê çêdibû tev Di wan rojan tevî de û heta li ser xaçê jî nizanîbû ku ev plana Xwedê ye. Îsa Mesîh li ser xaçê dema bang kiribû, dema bang kir Îlahî, Îlahî, çima te ji dev min berda? Îsa Mesîh ewan di fikra wan de ew ban Xweda dike. Di fikra wan de ew dike qêrîn, dike hewar. Lê ew nizanîbûn ku Îsa Mesîh ji wan re dibêje dibê Dawid ev tişt li ser min nivîsand. Berî Gelek salan Dawid ev tiştê hanê li ser herin Zebûra Dawid bixwînin ya 22 wan hûn ê bibînin ku ev tiştê li ber çavê we çêdibe Dawid li ser min nivîsandibû. Ev tiştê ku li ber we çêdibe ev tiştê hanê ne bi dest we hatiye kirin. Ev plana Xweda ye. Ji berî gelek salan Xweda ev plan daniye û yê çêbibe. Her tiştê ku Xweda gotibû bi ew pêxembertiyên ku Bi riya pêxemberan hatibû gotin, ew pêxembertî tev, ew nubuwat tev hatin çêkirin. Di şexsê Îsa Mesîh de. Ewan nizanîbû ku ew plana Xweda bi cî tînin. Ew didin îsbatkirin çiqasî ew mirovîn xerab in, didin îsbatkirin ku Xweda Xweda ne deyîndarê wa ye. Ew bi xwe berê xwe didin cehnemê. Xweda dixwazê ew ji gunehên xwe vegerin. Xweda dixwest dema ku hişê Cihûdan hişyar dikir, Xweda dixwest ku ew jî tobe bike. Lê ji ber ku dilê wî pir hişk bû, ewî tobe nekir. Xwe kuşt di dawî de. Van teva nizanîbû ku bi vî karê hanê Ew plana Xweda bi cî tînin. Piştî sê rojan yê Îsa Mesîh rabû. Û dema ku Îsa Mesîh jê rabû her tişt kirin da ku wê rastiya hanê li ber çavê mirovan bikin derew. Her tişt kirin. Di fikrê we de roja înê her tişt temam bû, plana we hat cî. Lê Xudan Îsa Mesîh plana xwe bi cî tînê. Xudan Îsa Mesîh ew bi xwe hat. Ew bi xwe hat da ku vî karê hanê bike. Ew bi xwe hat da ku herê ser xaçê. Xwişk û birayê min di roja înê de pir mirov hene xemgîn in. Şînê dikişînin. Çima? Ji ber ku Îsa Mesîh di wek vê rojê de berî 2000 sal mir. Şikir ji Xwedê re. Gelek spas Xudan Îsa Mesîh berî 2000 sal di wek vê rojê de hilkişiye ser xaçê. Em spasiya wî dikin, em şa dibin. Em şa... Ev roj rojeke gelekî geş e ji bo me. Roja şabûnê ye ji bo me. Xudan hilkişiya ser xaçê, xwe ji bo me canfeda kir. Em ne xemgîn in. Em pir dilşan in. Em pir bi kêf in. Çima? Ji ber ku karê Xwedan çêbû, ji ber ku Xweda xwe ji bo me kir qurban. Încîla Yuhenna beşa sisiya û ayeta 16 dibêje dibê çimkî Xwedan ev qas pir ji dinê hez kir, çi kir? Lawê xwe yê tenê, yê tekane da ji bo çi? Da ku bibe qurban ji bo hemû kesê ê ku baweriya xwe bi wî tînin helak nebin lê belê jiyana herheyê ji bo we hebe. Ji ber vê yekê tu çima xemgîn î? Tu çima şînê dikişînî? Îsa Mesîh hilkişiya ser xaçê da qelenê gunehê te bidê. Bi kêf be, şa be. Bê Hallelûya! Şikir ji Xwedan re plana xwe bi cî anî. Xwedayê me hêja ye. Xwedayê me di gorê de namînê, di tirbê de namînê. Piştî sê rojan ji nav miriya rabû û mirin mexlûb kir û jiyana herheyî, bê pere, bê berdêl, diyarî her mirovekî ku baweriya xwe bi wî tînê ewî kir. Halêlûya ji bo Xwedayê me, halêlûya ji bo Rizgarkerê me, Şivanê me, Mamosteyê me, ji bo Xwedayê me ê ku bi wê planê hat, ê ku bi wê niyetê hat, ê ku bi wê qesdê hat, ê ku hat bi wê qesda ku hilkişê ser xaçê ji bo min û ji bo te û ji bo hemû mirovên ku baweriya xwe bi wî bînin, da ku ji gunehên xwe xelas bibin, da ku ji jiyana xwe nîkevin, ji şaştiyên xwe, ji xerabiyên xwe, ji barê gunehê û ji qelenê mirinê xelas bibin, rizgar bibin. Xwedan kincê spî li wa bike û dema ku li ber bavê ezmanan bisekinin, bê guneh bisekinin. Xwedan ji wa re bêje, Derbasî cihê rehetiya min bibin. Halêlûya ji Xwedayê me pîroz re. Werin em şipiya bisekinin, spasiya Spasiya gelekî hêja ji Xwedayê xwe re bidin. Em pesnê Xwedayê xwe bidin. Navê wî pîroz bikin. Em jê re bêjin hey Xwedan, bila navê te pîroz bê. Gelek spas ey Xwedan ji bo vî karê hêja ê ku te ji bo me kir. Karê ku te bi hezkirin kiriye Xwedan. Pir cara jê em tiştna, em alîkariyekê ji kesekî re dikin, em alîkariya mirovna dikin, em karekî rind bi mirovna re dikin lê em bi minetî dikin. Û em pir xemgîn dibin pir caran. Lê ya Xwedan, te ev karê hêja, karê mezin, karê gewre te kir ya Xwedan bi hezkirin. Ne bi dilekî şikestî, lê bi dilekî te fişabûn. Tu amade bûyî ya Xwedan ji bo her êşekeke ku tu bikişînî. Tu amade bûyî ji bo hemû tiştê ê ku bi te kirin ya Xwedan. Tu ji bo her tiştî amade bûyî. Tu amade bûyî ji bo plana Xwedê bi tevahî di riya te re çêbibê, bi navgêniya te çêbibê. Gelek spas ey Xwedan Îsa Mesîh. Gelek spas ji bo vê hezkirina ku tu carî însan nikarî bigihêjê wê. Hezkirin ji vê hezkirinê meztir tune ye. Hêjatir tune ye ku mirov xwe ji bo hezkiriyên xwe can feda bike. Em te pîroz dikin hey Xwedan. Em te pîroz dikin ji ber ku tu hêjayî pîrozbahî. Tu hêjayî pesnahî ye hey Xwedan. Tu hêjayî ku her mirovek ji bo te herê ser çokan. Tu hêjayî ku her seriyek ya Xwedan ji bo te bê daxistin, bê xwarkirin. Tu Xwedayê hêjayî, bila navê te pîroz be hey Xwedan. Gelek spas ey Xwedayê me ku berî zêdetir ji 2000 sal wek îro ya Xwedan te ji bo me xwe can fida kir. Te ji bo me ya Xwedan ev êşeka gelekî zor û zehmet te kişand hey Xwedan. Ev tiştê ku em nikarîbûn bikin te di ber me de kir. Çimkî tu ji me hez dikî hey Xwedan. Bila navê te pîroz be ya Xwedan. Bila ev rojên pîroz ji bo me ya Xwedan rojnî ku em ji bîr nekin. Rojnî ku ya Xwedan em bi navgîniya wê hezkirina te em dest bidin hezkirina te. Em ya Xwedan hezkirina te bi rengekî firetir em nas bikin, em fêm bikin ya Xwedan. Û bi navgîniya vê hezkirinê dema ku em fêm bikin em bêtir ya Xwedan ji bo te em jiyana xwe bêtir ya Xwedan bidin te. Em jiyana xwe bêtir ya Xwedan ji bo te veqetînin. Em xwe, fikrê xwe, dilê xwe, hezkirina xwe, em bêtir ya Xwedan ji bo te veqetîn, em bi tevahî ji bo te bin ya Xwedan. Em taybetmendiyê te bin hey Xwedayê min, bi navê Îsa Mesîh. Bila navê te pîroz bê hey Bavê me hêja. Bila navê te pîroz bê ji bo hezkirina te, ji bo ku te xwe ji bo me kire qurban hey Bavê me hêja. Gelek spas. Ji ber ku ya Xwedan te xwişk û birayê min teva pîroz dikî, ê li vê derê û ê ku dengê me jî dibîsin. Tu yek bi yek ya Xwedan wan pîroz dikî. Tu jiyana me pîroz dikî. Tu zarokên me pîroz dikî. Tu ya Xwedan jiyana me dikî ji bo pîrozbahiya gelek mirovan. Wek goya Xwedan te hez kir ku mirov karên me yê rind bibînin û rûmetê bidin bavê me ezmana. Vê derfetê bide me ya Xwedan ku em bihêlin jiyana me tev ji bo rûmeta te bê ya Xwedan. Ji bo ku rûmet bi navgîniya jiyana me, bi navgîniya axaftinê me, bi navgîniya têkiliyên me, rûmet ji bavê me yê ezmana re bê kirin hey Xudan. Gelek spas ji bo te hey bav. Ji ber ku tu dengê me timî dibîsî, dengê duayên me tu dibîsî û tu pêk tînî. Dema ku duayê me, dema xwestekên me li gor daxwaziya te bin. Bila navê te pîroz be hey Xudan. Ji ber ku tu zarokên me jî. Ji bo xwe vediqetînê ya Xudan, da ku şagirtên te bin, da qomîtan bin padîşahiya te de, da ku ya Xudan di tirsa te de, di hezkirina te de mezin û perwerde bibin bi navê Îsa Mesîh. Berê ya Xudan destê te li ser me teva bê, li ser jiyana me teva, li ser fikrê me, li ser dilê me ya Xudan di van roja de bi rastî ya Xudan em ê te bin, bi rastî em em bi vî rengî jî berdewam bikin, ne tenê di van roja de em ê te bin, lê ya Xudan di her rojekê de em ê te bin. Em pîroziyê te bin ya Xudan, bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas ey Xudayê me. Timî tu dengê me dibîsî. Timî ya Xudan çavê te li me ye. Guhê te ya Xudan timî ji bo me vekirî ye. Ji xwestekê me re, ji duayên me re ya Xudan vekirî ye. Da ku tu bibîsî û tu pêk bînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be ey Xudan, ji aniha heya dawiya dinyayê. Û gelê Xudan tev dibêjê amîn. Amîn.